25 مجداره روژا چلاکی جنان جواکی جهکرین ji bo roja tekoşîna li dijî tundûtojiya ser jinan li Amedê çend barneme hatin darxistin. Wekî têzanên netewên Yekbûyî di sala 1999 da 25 mijdarî wek roja tekoşîna li dijî tundûtojiya ser jinê îlan kiribû. Baroya Amedê di derbarê rojê de li ser rewşê jinên Tirkiyeyê daxuyaniyek da. Li gorî rapora baroyê di nav 10 mehên ewilên sala 2017 de 240 jin û keçên zarok hatine kuştin. Destdirêjiya li ser 77 jinan hatiye kirin û 286 keçikên zarok jî rastê îstismara zayendî hatine. Her wisa li dijî 338 jinan jî tundî hatiye kirin. ji encamên kuştînê jinan ev û ku bebek û zarokên berxwe çûne Baro di daxuya kirin ji 2012 heta îro 1284 jin li Tirkiyeyê bi tundûtojiyê hatine kuştin. Avûqat Nurjin Uysal daxuyaniya baroyê xwend û ji dengê Amerîkayê da zanîn ku li Tirkiyeyê karê parêzvanên mafê mirovan her diçe girantir dibe ku ev bandorek neyînî çêdike li ser tekoşîna li dijî tundûtojiya ser jinan. hem insan dijî mafê mirova de mücadelelkin hatine girtin hem tırsık mezin hatiye peşyame. Çünkü hun di kelima bikin belki hun bey evdiya guti hun di tiştal nivîsin saat serden naçe polisler bederiye heve ne hun karin tişke bijin ne hun karin tişke bikin ne hun karin dije vaka tiştadet fikra xwe bijin yani işe me zahmet buya li mücadele me neketiye. Partiya Herêmên Demokratîk jî ji bo jinan fîlman danîşandan. Jinên beşdar di derbarê roja tekoşîna li dijî tundûtojiya ser jinê hezirên xwe ji me re parve kirin. Ew tundiya ser jinê hêna jî berdewam e. Hele ew însanê ku ji xwe re em bêjin dibêjin em aydinin ya jî em demokratin di nav welatê xwe de bi rastî jî tundiya herî mezin em bêjin nav welatê wan da derdikeve. Îro çiqa jî hinkî mafa jina bi zora xwe em bêjin bedel dane standine jî li hêdî em bêjin ber bi malêva dikişînin yani berê em bêjin 3 zarok digotin hana jî dibêje 10-12 zarok falan. İktidar her tim ser jinê şiddeta xwe dimeşîne û ser navê jinê hemû civakê zî şiddeta xwe dimeşîne. Ji bo navê em dibêjim yani tundiya ser jinê tundiya ser civakê ye. Ji bo navê civak tevahî ji bona berjevendiya iktidar an jî ji bona berjevendiya destildara gerkes her tim hişyar be û her tim bi rengê civakî tevgere. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.